Belê temaşevanên hêja ji xwe amarên di vê raportê de yê 24 saetên dawî tenê heya saet pêncê esira îroj bûn ji xwe piştî demjimêr pêncê esirê piştî amadekirina vê raportê ji xwe dewleta Tirk a dagirker çend cih li navçeya Amûdê ya kantona Cizîrê kirin hedef e ji wan gundê Kothê yê li dikeve rojavayê navçeya Amûdê bombebaran kir her wiha stasyona kehrebeyê ya li navçeya Amûdê jî bombebaran kir, ji bilî wan Aşê Ebdullah Dirbas yê li ser ya Amûdê Hesekê bombebaran kir, her wiha gundê Merkebê yê başûrê Amûdê jî bombebaran kir. Beriya çend kêliyan jî dewleta Tirk a dagirker stasyona kehrebeyê ya bajarê Qamişlo kir hedef. Li aliyekî din jî Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweseriya Demokrat a Kantona Cizîrê bi daxuyaniyekê êrîşên dagirkeriyê ên li cihê herêmê şermezar kir û bang li gelê herêmê kir ku li hemberî şerê qirkirinê pergala parastinê xurt bikin. Rêveberiya Xweser di daxuyaniya xwe de diyar kir ku di encama êrîşên dewleta Tirk de saziyên xizmetguzariyê ku av, enerjî û çandinî ji tevahî herêmê re peyda dikirin ji xizmetê derketin. Her wiha rêveberiyê destnîşan kir ku armanca êrîşan astengkirina têkoşîna li dijî terorê ye. Rêveberiyê tekez kir ku ew ê li hember êrîşan hevgirtin û berxwedana xwe xurt bikin, destkeftiyên xwe biparêzin, plan û siyasetên koçberî û demografiya herêmê têk bibin. Rêveberiya Xweser di dawiya daxuyaniya xwe de bang li hêzên çalak di dosya Sûrî, civaka navneteweyî û rêxistinên mirovî kir ku li hemberî êrîşan bi erkên xwe rabin. Weke serkeftineke ji bo hikûmeta xwe li pêşberî raya giştî ya Tirk. Ev êrîşên dawî ê dewleta dagirker ser herêma me weke herêma Cezîrê û timamî Bakur Rojhilatê Sûriyê em karin binirxênin berdewamiya êrîşên dagirkeriyê li ser herêmê ji destpêka şoreşê heta niha lê bi dema dawî ev êrîş dijwar bûn, xurttir bûn, hedefgirtina benesaziya herêmê bû, hedefgirtina sivîla bû bi şeklekî rasterast û em karin vê va êrîşa bi giştî em binirxînin ji ber ku weke sîstema rêveberiya xweser, sîstema netewa demokratîk li herêmê pêş ketibû. Ev netewên pev re jiyan dikin bûne hêz. Dewleta dagirker dît ev ev yekbûn weke xeterîke ser sîstema wê. Ji ber vê yekê hem êrîş zêde bûn hem hedefgirtina sivîla û benesaziya vê herêmê û bi taybet benesaziya aborî ji bo pûçkirina jiyana va miletê li vir jiyan dikin, jiyana wa pûç bike.